Xwedê merema me ji vê komkirina denga ji vê çalakiyê bo yana Zaxo ku yaneka Kurdî ye. Belê destpêk bi xêratina kenala dikin ev rûke em li vêrê ku em ne li bajêrê xwe em li vêrê ji bajêrê xwe dîrin me ev kar û çalakî em encam da da em bişên pitir xizmeta yana xwe bikin û xizmetek biçîk pêşkêşî yana Zaxo bikin ku ev rûke FIFA wekî yek ji baştirîn hander cîhanê de hilbijartî. Xwedê merema me ji vêrê komkirina denga ji vê çalakiyê bo yana Zaxo ku yaneka Kurdî ye bibe tenyayekê serastê cîhanê navê Kurdistanê û navê yana Zaxo bilind kin. Xwedê xelkê Akrê texsîrî nekir, zanko Akrê û ji derve ji xelkê Akrê texsîrî nekir û pêşwaziyeka germ li me kir. Baş çenda giring e Zaxo bibîte xwedanê cantirîn cumhurê cîhanê. Ev çende gelek giring e seranserî Kurdistanê û Iraqê û Asya çi cumhura çi sala nehatine hilbijartin wekî baştirîn cemawerê li cîhanê. Ev salek yana Zaxo hatiye hilbijartin û înşallah dê yana Zaxo bitin baştirîn cumhur serastê cîhanê jî.